Havirê min çay vexwe. Eyvallah, spas be. Kerem te xalê Şêro. Piştî ku te ev çav vexwarî, gere tu vê meselê çareser bikî. Yanî zelal bikî. Kîja mesele? Yaw tu xwedê mesele kûçik çawa li esmanan difire xalê Şêro. Ana tu ji min bawer nakî? Yaw ez çawa ji te bawer bikim? Te bigota qartal firiye erê, çûk firiye erê, leylek firiye erê. Lê tu dibêjî kûçik firiye, kûçik mal mîrat. Kuro min bi çavê xwe dît ma qey ez derewa dikim wî. Na na haşay te qey tu direwan dikî xalê Şêro. Îbo tu çima wisa heş bi xalê Şêro re diaxivî? Ya ma tu nabînî bi derewê xwe mala xelkê xira kir la. Xirakirina çi? Hinek derewan dike ewqas ka. Hema hinek? Ez tiştekî ji te re bêjim. 5 torbeyên derewa hatiye dinyayê. Yek torbe para Amerîkayê ketiye, yek torbe para Ewropayê ketiye, yek torbe para Asyayê ketiye. Torbeyê jî para Xalî Şêro ketiye. Ewqasa jî ne. Wele ewqas. Ma te nedît çi digot? Çi got? Dema hat got, Ez îşev li ku derê bûm? He, got ez îşev li geliyê Zîla mêvanê Feqiyê Teyran bûme. Başka da sorum yok böyle. Selamu aleykum, merheba ji we re. Vay aleykum selam. Rahmetullahi berekatî. Xêr hatin. Sağ bê, gelek spas. Ez dikarim ji we re çay bînî? Belê ser çavan. Me got merheba. E, belê belê sağ bê, spas maliya we ser çavan. Hûn li van dere dixebitin? Erê wila em li vê taxa jorê em dixebitin. Em boyaxê dikin. Me apartmanek girtiye, cepê wê yê ji derve heye. Ê. Me îskela xwe daniye û em boyaxê dikin. Apartman he. Ê, baş e baş e. Te got hûn çawa boyax dikin? Me îskele xwe daniye û em pê firçê boyax dikin. Ê çima ev kara bê îskele nabe? Nabe, nabe. Bi çawa be bê îskele? Ya çawa nabe Xwedê îman da te ya. Çawa nabe? Ez zanim ku çawa dibe wî. Dîsa dest bide li wê xwe. Ê temam em nehêlin. Ê tamam. Ê kekê ka hûn çawa in hûn baş in? Walla sağ bê spas. Erê ev Zarûzê çêwa çawa in? Ew jî baş in sağ bê. Yenge çawa in? Of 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 maşallah. Yani hemû kes baş e ne wisa? Em jî baş in wele. Ma çi bikin em jî kar dikin wisa. Erê Xwedê kî yanî bê îskele çawa meriv kare boyaxê dike? Kekê dev ji îskeleyê berdin çaya xwe vexwe çay çawa bûye? Pir xweş e ha. Gerek gotin çayê min jî tune be. Erê bi Xwedê çaya îbo pir û pir xweş e ha. Ne wisa? A bi Xwedê. Erê me fêm kir çayê baş û xweş e. Hele bisekin bê îskele çawa boyax dibe. Bere xalo ji me re wê bêjiyê. Xalo ji xwe re heneka dike. Henek? He? Henek he? Niha hûn bigotin. Guhdar nekin. Ne ne berê berê. Sal, sala apê Mîrzo mir, rehma Xwedê lê bê ew sal. Ez li konserê bûm, min tirpana xwe tûj kir, tûj kir, tûj kir, min got ez herim nav zeviyê nîska biçim. Ez çûm Xwedê rehma xwe lê ke apê Mîrzo û 63 pare di nav zeviyê de dixebitin. Erê Xwedê heq şahid. Apê Mîrzo çawa min dît ber bi min hat. Gazî hemiya kir, got ev camêrê hanê Şêro ye. Got ev karê ku hûn 63 pale di hefteyekê de dikin vî camêre di rojekê de dike. Erê Xwedê heq şahid. 63 pale. Şixulê ku hefteyekî dikin camêrek tena serê xwe rojekî dike. Erê erê ew camêr jî ez. Neyse. Hemî rûniştin min dest bi tirpanê kir. Û za mirov çawa tirpanê dike? Ew nê ji ku bizanim mirov awa pê digire awa. Û me bir û anî, me bir û anî. Ez pê re jî kirama dibêjim dengbêjî ez ketime û vî alî davên, wî alî davên, vî alî davên, wî alî. Ya ez bo nîşanê we didim ew wisa giran dikim ya na awa awa diçûm û diçûm diçûm. Baweriya we ji Xwedê vê di nav du saeta de min zevî xilas kir. Erê piştra me dît em çi bibînin? Îcar te niha çi dîn mal mîrat? Ê. Marekê ez bêjim 15 metre hûn bêjin 30 metre. Ji nav zeviyê derket. Erê Xwedê heq şahid. Mar 30 metre? Erê erê. Xalê Şêro mar çi bû? Pîton an anakonda bû? Kuro law anakonda bû anakonda. Ha ho. Ber bi me hat her kes reviya. Apê Mîrzol min nihêrî got Şêro ez ketime bextê te. Got em marê hanê ji çemê Amazonê hatiye li serê me bûye bela tu me jê xilas bikî. Ê. Ê ê esasin da normal de ez eleqa xwe bi wan re nakim. Lê ji bo xatirê apê Mîrzo min got ez ê wî bavêjim. Mar li min nihêrî min li mar nihêrî. Erê Xwedê heq şahid e. Di nava me de 2 kîlometre. Ew ber bi min bazda min ber bi wî bazda. Dibê belkî ez birevim, ez ê revê me. Hat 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 wisa xwe rakiriye jorê, dê me niyet kiriye wisa jor da min bixwe. Zanê? Ew hat min çindek da xwe ez firiyam ha bi qirikê girt. Te vedekê ha? Na na bawariya we Xwedê bikê wisa xurt e eynî min dihêjînê ha. Erê ez şok mam ha min çawa hêjan. Ew qas yani. Erê erê min li çavê wî nihêrî wî li çavê min nihêrî hûn bawer bikin hêsir ji çavê wî tê. Erê wele. Gunê me pê hata wekî ku bêjê apê Şêro min kir tu nekir. Erê Xwedê bexşê. Paşê hetanî Xwedê qewet da min min ba kir, ba kir, ba kir wele mavê çemê Amazonê. Erê agir bi rê te bikeve. Navbera Qoserê û Amazonê 5000 kîlometre ye. Ê Amar al Amazonê ma. Kuru ya şezran me ez ê pêna bigihîjim te ha. Îcar karê min tune ez ê dû wa bikim. Maşallah te çawa avêt. Tiştek serê min de ma. Yanî mesela îskeleyê çawa ço paletiyê û ji paletiyê ço apê Mîrzo ji apê Mîrzo ço mar, Amazona. Yanî rastî min tiştek fêm nekir. Pişra me dî bah û bahozek rabû çav çavan nabîne. Min hêrî wa ji pişt ciya da siwarek hespek li serê ye û bermetê. Hat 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 ez berme sekinî. Siwarê hespê jê da peya bû hat destê apê Mîrzo maç kir. Got apê Mîrzo bavê min ê Mîrkut ji wêran şerê hetanî Qoserê silavê xwe ji te re şandiye. Apê Mîrzo jî got ji wêran şerê hetanî Qoserê tu ser çavê min re hatî. Erê xwe. Xalo silava derbas ke ka were meselê meselê. Ya mesele ev e xort. Got bavê min ê Mîrkut di wêran şerê de apartmanek 43 qat çêkiriye. Ê got gelek gelek mesref jî lê kiriye. Lê got dervayê wê bînayê maye nizanin çawa boyax bikin. Got hemû bîna şerê matmayê maye. Yani dizanin ew ê dina 43 qat çê bikin ne apartman. Lê bes nizanin çawa boyax bikin. Ê de were li aqilê wan binihêre. Ma mirov pêşiyê difikrê gelo ez vê apartmanê çêkme ez ê çawa boyax bikim ne were. Yani. Apê Mîrzo got neyse tu meraq neke. Got ev camêrê hanê Şêro ye yanê qala min dike. Got Şêro ye got ev destê wî her kar tê ê te re werê wêran şerê ew ê apartmanê boyax bike. Erê wele ax apê Mîrzo. Ê tu çûyî wêran şerê? Erê lê ez çûm apê Mîrzo bêje ez naçim. Ya ya şu mesele ber bi cayek nexweş de çû. Em mudahale bikin. Na na bisekine hinekî din keyfa me de ez ê hinekî din al nava hev bixin. Yekê hûn çayekî vedixwin? Na na kajder kajder çayê berdin. Ew mesele bê îskele boyaxkirin çawa çêbû? Beriya boyaxkirinê ez dixwazim tiştekî bipirsim xalê Şêro. Hê. Hela ji me re qala ew xanxanok bike te çawa wê xanxanokê çêkir ji me re qala wê bike. Ya ya Şêro. Ya tu çi xinzîrî ya. Ya ka tu ji dev xanxanokê jî berde. Erê ew mesele bê îskele çawa meriv kare boyaxê bikî? Hela tu bêna xwe firek ez qala xanxanokê bikim wê dor we ser wî jî. Tu bêna xwe firek e. Demekê heyetek ji dewleta Japon, Almanya, Fransa û Afxanistanê hatin gundê me. Gotin, Şeroyê Tofik em dixwazin li gundê we xanxanokekê çê bikin. Lê erê, got gera xanxanok wisa baş bê çêkirin ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê zî zexm be. Erê wele. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê zexm. Erê. Yaşo, tu zanî xanxanok çi ye? Qesr e. Kuro daha mezin e daha. Saray e. Kuro law daha mezin, daha mezin. Daha daha direwa wî ye. Erê, piştra ya min got ez şero me şêro. Min got ez ê xanxanokek wisa çêkim ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm be. Erê Xwedê heq. Zivistanê germ, biharê nerm, payîzê hînik. Erê erê, paşê min dît kesê Japon bejna xwe li ber min tewandin gotin sayanora sayanora kekê şêro û çentek pere derxistin dan min. Ji bo çavê wî danê. Piştra min dît Fransî jî çentekî derxistin û gotin merci monsieur, merci monsieur wan jî pere dan min. Min dî yê Alman jî tu dibê qey ketine yarişê. Wan jî çentekî jî yê wan meztir. Wan jî danî û gotin danke schön, danke schön. Me zimanê wan jî fêm nakin. Gotin van marka ji bo xatirê serokê me şûz qebûl bikî. Ya min got ez naxwazim kardeşim, ana hûn belane çi ne ez vê xizmetê ji bo gel dikim. Neyse ez ê de serê we neêşînim. Di nav hefteyekî de min xanxanokek wisa çêkir. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm çêbû. Erê Xwedê heq şahid e ez kêm dibêm zêde nabêm. Erê. Apo, eger vî cavî di hefteyekê de bînayek çêkiribê ew dikare saetkê de jî wê bînayê boyax bike. Rabin ji wê dirê baz bidin rabin. Bise bise bise. Erê, piştra ez ji we re bêjim hûn bawer bikin wekî wekî Eyfel Qûlesî, wekî pira Dehderî, weka pîramîdê Misirê ziyaretçî dihatin û diçûn, diçatin û diçûn. Otobês li ser otobês, otobês yaw em her kes matmayî mabûn. Xalê Şêro, ev xanxanoka te li ku derê bû? Ew, ha di şerê duyemîn ê cîhanê de Amerîka atom bombasî avêtê xira kir. Heyf wele heyf. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik, payîzê zexm, xanxanok, atom bombası, Japonya. Apo, Apo tu baş î? Zivistanê Apo, biharê nerm. Apo tu baş î? Wele apo ne baş e. Apo, Amerîka. Têko bardaga kahve bîne halo ne baş e. Roma, Romanya. Na, em ava we jî naxwazin, we çaya we jî naxwazin, ava derû wî barazê jî naxwazin, we bi derûa wî kêşir ya. Zivistanê Alo, germ, biharê te dît, nerm. camêr nemire ser piya sekinê hekî te derû kirin. Zivistanê nerm. Kuro la peyvek derew hetanî îro ji demê me derneketiye. Apo ez derewa dikim. Apo hey hey rabim boyaxa xwe bira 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 bira. Zivistanê nerm. Ya çi mirovekî zeîf e ya. Pênc deqe bi guhdarî bikî ya çandekî te xwe. Silav nedîtiye. Bi xezeba xalê Şêro ketin. Tişt çepe bi îskelê. Herê wela wisa bû lê min tiştek meraq kir ez ê bipirsim. Xalê Şêro. Ha. Te çawa ew ê apartmana 43 qata boyax kir? Bi firçê. Ê. Çi ê? Yanê berdewama wî? Berdewama çi? Tenê ew qas bi firçê. Erê tenê ew qas. Bi firçê. Ha. Ew qas. Îbo, ev dem demekî dîrokî ya. Çawa? Vî camêrê di emrê xwe de cara yekem gotin karas ku. Xalê Şêro. Ha. Tu çawa derketî 43 qatan te boyax kir? Kuro law çîşê me heye li qata 40 sisiye tî tiştekî ecêbî ya. Ê te çawa boyax kir? Kuro law min bi dronê firçe kir dron dron. Firçe bi dronê ve girêda erê û min bi qumandayê wisa boyax kir ha. La dron hûn Dron e? Erê. Dron. Erişo, Almanya, Amerîka. Nikarê bêyên min bisekinê ha. Nexweşê min ev ya jî wele nikarê bêyên bisekinê. Zivistanê germ, biharê nerm. Ez viya vim nexweşxanê bi şeref. Ya çi ye? Were were. Were îmandar te were were.